Muqedem Cemal Hesen ku birêveberê bergiriya şaristanî ya Zaxoyê mêvanê me ye. Min jê bipirsin ka karê wan gehiştiye kuî derê. Birêz Evdema we baş be spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Proseya lêgerînê li pey Mîran gelo kengî dest pê kir? Gelek spas. Mixabin dîsa dengûbasekê nexweş gehişt me û mindalekî Rojavayê Kurdistanê weke serê nediyar e ku li qesta rîbarî kiriye komala xeniqînê li ser e. Demildest demê ev xebere gehiştî me û me wek bergîriya şaristanî Amadekariyên durustkirî ne. Tîmên me evrû dest bi lêgeryanê kirî ne. Heman dem de her li duhî danê êvarî hemî ev kes û kar û tîmên me karmendên me yê ne karî de ji kil taybet li qeza Sêmêlî ya nahiya Batêlê ser avî ne li dest bi karî kirî ne. Evrû ta ku bi şêweyeke resmî tîmek ya me qesta deriyê Sêmalka kiriye li wêrê dest bi lêgeryanê kiriye. Tîma li deriyê Sêmalka niha ku dest bi karê xwe kiriye ji çend kesan pêk tê? Ew tîma ev rû me hinartî şeş niqumevan me hinartîne wêrê. Ev ku tîmeka destpêkî ye tenê mesheka cihê rîdanê bikin ya pêştir Piştî hingê çi pêwîst e bête kirin? Em wekû Rêveberiya Bergirî Şaristanî Zaxo hemî efser û karmendê xwe ve amade ne hemî şêwe hindî tiştekê şiyan de bid xizmeta hewlatiyê xwe bikin. Ev du sê roj in li ser vê bûyerê derbas bûne. Ji ber vê jî we diyar kiriye ka li kîjan navçeyê hûn ê lêgerînê bikin û li çend navçeyan? Ew xala hatiye destnîşan kirin ku li deriyê Sêmarka dikevitin wek ku cenabê te îşaret pê dayî li kamîra ji li wêrê derkevitin an şîr şînpêwî li wêrê derkevitin ka çawa qesta wê kiriye. Li xala destpêkê dê li tîmên me li wêrê lê gerin. Eger li wêrê çi diyar nebî ku min divê te segîdê li hidê jî bikim zî xeber negehişte me eger zîtir ba karekê baştir dahête kirin. Bes ev de lêgeriyan dê baznê lêgeriyanê berfirehtir bitin. Li herê li rîbarê Dicile dê lêgeriya dest pê kirin ta seda Mûsilê. Birêz Muqedem, tiştek heye ez dixwazim tu zelal bikî. Yanî hinek ji malbatê û wisa hinek hatibû yanî hinek nûçe hatibûne belavkirin ku Hûn roja pêncşemê hatine agehdarkirin, lê we gotibû ku roja înê bêhnvedane lewma lêgerîn bo şemiyê dest pê dike. Ez dixwazim tu vê yekê zelal bikî, kengî hûn hatin agehdarkirin? Her duhî em şev hatine agehkirin, yanî kevitin tarîxa duhî du nîvê saet du nîvê spêdê bûyî bî wê şeva direng em hatine agehdarkirin. Ev ê çendê jî kem neçin her Telefonek bo me bêtin gele cara weko exbarkazî vedigehin me. Me tekîd kir û siharê me hemî tiştê pêwîst me kir û tîmê me her weko resmî me ev rûke min gote tîmê me dest bi kar bîn. Belê dihî piştî nîvro tîmê me weko navçê Taybet li nahiya Batêlê hemî ew kesên karên me yên heta karmendên me neyên dewamê de jî li wêrê dest bi lêgeryanê kirîn. Aha yanî ji duhî nîvro ve we bi ne fermî dest pê kiriye lê îro bi fermî ev prose dest pê kiriye ji aliyê we ve. Belê çunke em wekû bergirî şaristanî em kareke mirovanî dikin çi kara em texî nakin belê min gazine heye ku Zî xeber negeştiye me. Her demekê rîdaneka hebitin. Demildest tîmîz me hemî 24 deme jimîrî amadebaşiyê de ne. Em berdewam in xizmeta hemî hewlatiya xwe bikin. Destê we sax bî, ez gelekî spasiya we dikim. Bêguman em ê di peywendiyê de berdewam bin, her pêşketinek di vê proseyê de hebe. Ez gelekî spasiya te dikim Muqedem Cemal Hesen ku birêveberê Bergiriya Şaristanî ya Zaxoyê, her ji Zaxoyê tu li gel me bûyî. Gelek spas.